Yên çapemeniya hêja, dayikên birûmet û rêhevalên hêja. Îro yekê Adarê ye. Weke Tevgera Jinên Azad pêşvaniya heştê Adarê me daxuyaniya xwe yekemîn li bajarê qedîm li Botanê da. Tabî kî ev peyama ku îro derketî watayê xwe heye. Ji ber ku bi hemû temenê xwe di tekoşîna azadiyê de ku heta canê xwe tê de feda kirî, jinên tekoşer weke Evîn Goyî û bi hezaran jinên di oxira jiyanek azad canê xwe feda dayî, bi vê roja dîrokî û bi wate em bibîrtînin û bejna xwe vî nirxê pîroz ditewînin. Bi rastî jî me salek gelek têr û tije derbas kir. Hewqas jî bi zolm û zordarî û bi wehşet li hember tekoşîna me bi pergalek neyartî hat jiyankirin. Em weke jinên Kurd, weke tevgera jinên azad û hemû jinên ku îro li hemberî sîstema baviksalan û li hemberî sîstema yek zilam ji bo nirxê xwe, ji bo rûmeta xwe, ji bo îrada xwe û bi dengê azad û bi ramanê azad ku em bibêjin em hene û em li vir in, me ala tekoşînê yek kêlî me nedanî xwarê. Yek kêlî li hemberî zîhniyeta ku îro neyartiyê Kurda dike, ku îro neyartiyê jina dike, ku îro her roj jin li kolana tên qetilkirin û bêdeng dimîne. Yên ku îro bi zagonên xwe, bi mertalên xwe û bi hemû sîstema xwe kujerê jina diparêze. Yê ku îro ji bo ranta xwe, ji bo berjewendiyê xwe dar û daristanê me dişewitînin û hewqas erzan difiroşin. Heman demê yê ku dixwazin roja me û pêşeroja me tarî bikin di kesayeta greva Îmraliyê de, di kesayeta rojê de îro weke pergalekê ji hemû gelan re ferz dikin sîstema tecrîtê li hemû qadê jiyanê rewa dibînin û bi kar tînin. Yekûn bi polîtîkayên xwe Gelek alî ku nabin bersiva gelan, nabin bersiva jinan, nabin bersiva kedkaran. Yek alî şer îlan dikin. Bi kaosê, bi şeran û bi talaniyê dixwazin emrê faşîzma xwe dirêj bikin û dixwazin jinan, gelan, Karkeran li hemberî hevdu bidin şixulandin û bi rikmê neyartiyê û rihê nîjadperestiyê wê kokê şîn bikin. Lê em wek jinên Kurd, weke tevgera jinên azad li hemberî vê neyartiyê, li hemberî vê nefretê, li hemberî vê şerê ku şerê hebûnê nebûnê daye pêş û bi taybetî jî her kêliyê jiyana me Her tekoşîna me, her gavikiyê me, hedefgirtin, em dizanin seranser girêdayî polîtîkayê wa ye. Ji ber ku sekna me, hebûna me sebebê saltanata wa ye ku bê hilweşandin e. Belê ew zîhniyeta ku îro neyartiyê li gelê Kurd dike, neyartiyê mirovehiya Rojhilata Navîn dike ku naxwaze jiyanek aramî û aştî ava bibe, heman demê bi hêzên tarî gelek cangorî ji me girtin, weke Nagîhan, weke ez bibêjim hevala Evîn û heman demê Jîna Amînî. Lê binêrin jinên Kurd, tayê porê jina Kurd bîle sebebê raperînekê ye. Em bi tayê porê xwe bîle. xwedî hêz û xwedî quwet in. Dibe ku çekê we hebe, dibe ku polîs û jandarmeyê we hebin, ewlehiyê we hebin, dibe ku hûn bi hêza neyartî û bi hêza şer li ser me de bên û dibe ku hûn cana ji parçê laşê me bikin. Lê hûn ê bizanibin, dubare em dibêjin, hûn ê nekarin çîrosa di ruhê me de hatî avakirin pêşiyayê bigirin û tarî bikin. Bi dehezaran hevalên me îro di zindanan de dîl hatine girtin. Jinên Kurd, jinên tekoşer, jinên ku dixwazin vî welatî azadî, wekhevî pêk bên. Jinên ku li hemberî kuştina jinan derdikevin, li hemberî.